Qaradawî Dünya Alimler Birliği başkanı ye. Yanî îro alimê li ser riyê erdê, alimê xistin ehlê sunnet ve cemaet heta ê ne ehlê sunnet û cemaet jî Yûsif Qaradawî ku mujtehidê esrê ye. Ku merce'ê fetwayê di vê esrê de her kesê wî ustad qebûl kiriye, her kesî merce qebûl kiriye heta Pir alim, mesela yekî bîne Husamedîn bin Efan, Efan e ku mesela Qudis Camiasî şeyxî ye, mesela dibê Yûsif Qeredawî di vê esrê de yanî gerçekten ustad e, gerçekten her kesê qebûl kiriye ku la mîsle lehu, benzerî wî alim tune, mujtehidê esrê lazim e her kes bi fetwayê wî emel bike. Ji ber wî haweyî Yûsif Qeredawî ji bo ku di reya Muhammed de ye aleyhîsselatu weselam, Ji bo ku bi Quranê emel dike, ji bo xwe yê cesaretê ye li qarşî mesela zalima, taxûta, li qarşî mesela Sîsya, li qarşî mesela Qedafiya, li qarşî Beşar Eseda, li qarşî Emerîka, li qarşî Îsraîl fetwa dide û zilma wan dibêje. Loma îro ew ê dewletê bîna Siûdî û etbayê Siûdî bi emrê Emerîka zatkî, alimkî bîna Yûsif Qeredawî terorîst îlan dikin. Zaten di nezera ehlê kufrê de, nezera xristiyan û yehûdiya de, komûnîst de kî misilman be ew terorîst e. Kîm zalim be, alîkariya wan bike, ji bo menfîeta wan, ji bo xatirê dinya wan, ji bo xatirê meqamê wan bişixule, ew hevalê wan e. Binêre li Misrê bi tund dinya zana zilma ku Sîsî kir, dewletkî meşrû, mesela Mursî bi rayê miletê, Hat ser serê hikûmetê û bê ku zirarkî bide miletê, Emerîka ne li gorî hesabê wan bû, çima ku ez misliman im, binê Sîsî qumtanê eskeriyê bi zora sîlah û bi quweta eskeriyê derbe kir. Belkî heta nêzîdeyî 10,000 însan kuştiye, çiqas însan li hefs û zîndanan e, yek kelîmekî çi diku ev ya derba eskeriyê jî nabêjin. Çima? Çimkî li hesabê wan e. Çimkî li gorî îsteka Amerîka ye, li gorî îsteka Îsraîl û Yehûdiya ye. Kî di emrê wan de îndî viya li ba sebiya jî, li ba heywan û dar û bere jî vî tiştî fehm kiriye ku Amerîka û Îsraîl dewletê kufrê tev gihîştine hev heta Birleşmiş Milletler qurmîş kirine. Binê 5 dewletê Birleşmiş Milletler re ku heqê vetoyê ji wan re heye, Amerîka, Îngîltere, Fransa, Çîn, Rûs her 5 dewlet jî destê wan di xwîna misilmanan de ye. Her 5 dewlet ew zilmê dikin û di vê dinya de kî zilmê dike bi emrê wan û bi quweta wan dike. Me'lesef îro mesela ê bîra Yûsif Qeredawî ê ku mesela ane wî barindirmîş dike wek Qatarê ê ku mesela destekê dide wan wek Tirkiyê vana tevvekî destekê didin wan û wan terorîst îlan dikin û ku bi destê wan bigihîje yani çawa Qatarê dixwazin Ku mesela wî tecrîd bikin eyn Tirkî tiştê ku anî serî Sûrî ji bo xatirê ku Erdogan mesela bi haweyê wan nake bi xebera wan nake li televîzyonan di xeberanê xwe de heqsiya wan zilma wan dibe wellahî an tiştê ku anî serî Sûrî dixwazin eynî tişt bîn serî Tirkî jî ku Tirkiye jî ane ji ortê here Qeter here ji xwe meydan dibe ê wan ew ê cedwele bi destê xwe kirin dîsa yenî sinira deynin sinirê nû deynin dixwazin van dewleta tev ji xwe bikin û şaq çavê Amerîka li Ev petrola Orta Doğu ye. Ana ev PYD ye, ev Fethullah Gülen e, ev nizam YPG ye, vana tev uşaxê Amerîka ne wan ji xwe re qulanmîş dike. Alet wala re qulanmîş dike ji bo xatirê were ser petrola Iraqê û Sûrî û Urdun û heta Siûdî û heta van dewleta tev ser vê petrolê bi kêfa xwe bixwe û mislimanî ser memleketê xwe wek mislimanê Afrîka birçî bêlin. Mislimanê Afrîka îro mesela di milkiyeta wan de Xwedê Teala rizqê wan zêr daye. Hat memleketê wan de zêr hene binê Fransa van dewletê tevegî tên serê wan dixwin îro Afrîka li ser riyê erdê ji birçîna dimirin û halbîk serweta wan heye wellahî ana ku bi destê wan re were ey werin van serwetê binî erdê serê erdê tevekî bibin û miletê misliman ser erda xwe ji birçîna bimirin. Ji ber wî hewî gere ummeta îslamî hişyar bibe. Gere ummeta îslamî nabêna xwe de wehdetê bike. Gere ummeta îslamî hînî quwetê bibe. Quwet binê Xwedayê me Eze ve Celle emrê bi quwetê dike dibê we'iddu lehum mestata'tum min quwweti ve min ribatil xeyli turhibune bihi aduwwallahi ve aduwwekum. Win enwa'ê quweta ji kafira re hazir bikin ji bo xatirê ku neyarê Îslamê neyarê we ji we bitirsin. Îro misilmanan tev destvala hiştine bê sîlah hiştine ew ji xwe nukleer û atome û top û tanqe û îşa çêdikin. Sîlahê wan ê ku çirmîş bin birizin kêra wan jî ney bi zor tînin didin ê bîna Siûdî. Dibên tê bikirî û perê wan ji wan distîn. Yanî ev zilleta ku hatiye serê alema Îslam behsa gere îndî misliman eqlê xwe bidin serê xwe. Sine ehlê îlm alim gere li vê miletê xweytî bikin. Li vî miletê misliman bes e ev koletiya ji xiristiyana ji yehûdiya re bes e ku em her ro di fatiha xwe de dibin Gayril mağdubi aleyhim veleddallin amîn. Ya Rabbî tu hîdayeta me bikî bar sirati mustaqîm ve ne sirat û rêya wan ku te xezeba xwe li wan kir ku çend dalatê ku yehûdî ne û xiristiyan. Me'el esef îro Mekka me, Medîna me ê ku di destê wan de ye, qiralê Mek û Medînê di eleya en alimê Îslamê de, en cesûrê Îslamê, en mitteqiyê vî alimê Îslamê de mesela wî terorîstî elam bike, ev yanê bi emrê Emerîkayê, bi emrê Yehûdiya re, ê bi îzna Xwedê Xweda wan jî bi Yehûdî û bi Xirîstiyanan rezîl bike bi îzna Xwedê.